Biraz Nasır Hacı Mansur, şevirmende fermandariye geçtiği Hezen Suriye Demokratik, tuşuz nezik ve dışopili, Bıcratırın Ameriki pek hatın o Donald Trump'e komari ve bibe seroke çulu pencan Amerika. Le rojava ev Bıcratın bıçı avayı xuyabu. Tu bıçı avayı dinirxili serok buna biraz Donald Trump. وەک هەر دەرێ جیهانێ فرژی هەر کەسی لێ دنیالی بەندە نەتیجێ بوو وەک هەر دەرێ دنیایە فرژی سوپریز هات چێکردن هەر کەسی li bende bû belkî Clinton xitaba a serokatiyê bixwîne lê Trump derket ancak ava hişt me dîsa xwe carek din vegerîne ji ber realîtek çikî rastiyeke heqîqeteke ke Trump serketiye bi ferqek pir mezin jî serketî ne hema cuda ev xuya kir nîşan da kî ew ölçiyê siyasetê kevin pîvanên siyaseta kevin pîvanên ge dinya li ser esasê wê siyasetê dikin hinek jê kî mesela serokê Komarê Amerîka ne tenê serok komareke yek ji serokê dinyayê welatê herî mezinî herî bi tesîrê ew tesîra xwe tewayî dinyayê bike muheqeq her tevge em wê jî baş dizanin Amerîka dewleta muessesata ya qorumnişa ye vê dizanin vê muheqeq ev intixabê geçê dibin bijartinê geçê dibin ewana jî demokratîk in rola va seroka jî heye ji ber wê ji niv de herkes gerek xwe vegerîne lê ama em bawerin dîsa siyasetek Amerîkî heye ewa wê bêmeşandin muheqeq Başa ligel ve Hezen Suriye Demokratik ve çava be tuçu peşbirindeki yani bendevariyen ve çine naha hevkariye ki xurtla arde heye o gerekçi encamen gring distine hem hun o hem ji erişen azmaniyen koalisyona be peşengi Amerika tu peşbirindeki kudur demen peşyame da hin xurttur be berdevam ke ji xwe hem hêviyê me ew in yani hev hêviyê me ji îdara Amerîkî ve açû û anha jî hîn bêtir ew ge her biçe ev hevkarî zêde bibe ji ber ev hevkarî pir eşkere ge ne tenê berjewendiyê Kurda ya berjewendiyê Sûriya tenê têdene tevayî dinyayê berjewendiyê giya jî hevdû ev gavek tarîxî mezin e wê vê heger tesîrek bibe wê pozitif tesîr bibe wê alîkarî zêde bibe tevge hinek kêm be jî helwestên serokê Amerîkayî digelek ziyade li alî Kurda, li alî destekirina Kurda, li alî destekirina hereketa Kurdî gelê Kurd tevahî di wê aliyê de gelek gotinê hene kêm be jî hatiye kirin. Reveberiya Obama tabi me got tekili ki xurt hebu bes tekili de asta leşkeri de mabu asta siyasi o ekonomik o civaki de gelek peş neketi bu. Binyerin hatta Reveberiya Trump dikare peyvendiyen siyasi jî revebe peş vebe ji xwe divir de nokta pirî esas aga min destpêkê digot derketina Trump ew ölçî ew mexayîs ew pîvanê siyaseta kevin xera kir ev pîvanê îdara Amerîkî çû awerê hinekî muhafezekar yani çiqas demokrat be jî muhafezekar çiqinekî bi hesab hinekî dereng qerar dayîn em bawerin Trump veya kare bişkîne wê hikûmê vê îdara halê bişkîne xusûsen ewa di dawiya hikûmê Obama de bû ewa destpêka hikûmê Trump de ye mecbûr e qararek xurtir bistîne em bu hêviyê de ne û em bên di wê imkanê de ew jî wê Amerîka wa jî bike ji bo qararek xurt karibe zû hinekî vê meseleta hanê bê helkirin bê çareserkirin em di wê baweriyê de ne di wê hêviyê de ne operasyona Raqqa destpêkir beri çan roja hezin ve çava diçe o reveberiya Amerika buxa yani çava dikare pirtir pişkirî bide destek bide be. Operasyon heta niha pir li gorî hatiye pîlankirin têmeşandin pir bizanebûn pir bi pîlankirî ev gavê hanê tên avetin. Heta niha tu sürpriz divê operasyonê de heta niha derneketine li gorî
gahatiye plan kirin û piçek zêdetir jî hêz mentika rizgar dikin. Mentika rizgar kirin ji bo gava awil ji vê hemlahanê ge em reqa karibin çember bikin. Devayî alaqetê wê ji dinyayê de qut bikin ya jî ji hêzê Daişî wekî dibe derê dibe qut bikin. Em bawerin ev hemlahanê heta astekê ji xwe bi koalisyona navnetewî serperiştiya Amerika ve heta niha hatiye pir neticeyê mezin girtin. Qenaetê bide ji holê bigire heta girê spî heta Kobanê bigire jî heta. Kobanê heta holê girê spî dîsa vegere min bice serkeftinê gelek mezin kirin. Heger wek em hesab dikin rastî min bij destpêka tunekirina Daişê bi destpêka ketina Daişê bi ji xwe yani keda Amerika, rola Amerika, rola hêzên navnetewî tê de pir eşkere jî hebû. Em bawerin ev rola hanê wexta ge hinek guhertinê siyasî jî bên çêkirin wê vî milletê hanê ev tetmîn bike, vê milletê hanê karibe jêrê paşeroja wî bi rastî hinekî hildê govencê hêl demanetê hinekî bi baweriyê de ez bawerim operasyona li Reqayê çê bibe wê pir serkeftî derbas bibe bi wextek iddial de, wextek qiyasî de û bi xesaret me qiyasî ji ber asta koordinasyonê di orta hêzên Sûriyayê Demokratîk û koalisyona navnetewî de ji ber ev du dem belkî zêdê salekê dewam dike ez bawerim netîce pir verimli dide, pir icabî, pir bi netice dide. Baş. Başçekekî Nasir em gelek spasiyê dikin ji bo wan nirxandin te. Musabın, Slav Şuvarı, Uşhamut Namaşevan, Dengvanar. Gelek spas sağ ol.